Aslak Grimse berpirsê ofîsa meydanî ya UN beşê İngilîzî li Hewlêrê lêdwaneka taybet da bo radyoya Rêbaz armanca çalakiyê û nameyekê bi roja penaberan ya cîhanî dibêje. Beşekî mezin ji penaberan li cîhanê heye û beşekî mezin ji wan penaberan li Herêma Kurdistanê niştecî bûne û ev roj rojeke pir girîng e da ku em ahengekê bi vê bûneyê li dar bixin. Zêdetir ji 300,000 penaberên Sûriyê li Herêma Kurdistanê niştecî bûne û pêşwaziyeke baş ji aliyê hikûmeta Herêma Kurdistanê ve ji wan re hatiye kirin. Em van ahengan li gelek deveran bi taybet kampên penaberên Sûriyê li dar dixin. Armanca me ji vê ahengê ew e ku em behremendî û kar û zanyarî û çalakiyên penaberên Sûriyê li Herêma Kurdistanê û merdiya civaka ku pêşwaziya li wan kiriye bidin xuyanî. We mark today in Kustapa as well as in camps across Di vê çalakiyê de penaberên Sûriyê beşdarî kirine û kar û behremendiyên e pir xweş û balkêş wekû stran, şano, şêwekarî û tablûyên baş pêşkêş kirine. of the Kurdish authorities in hosting them. So today here in Kustapa, during this fantastic show put on by Wekû her kes dizane çi kes dûrî mal û welatê xwe be bêguman bêriya mal û welatê xwe dike û dixwaze vegere. Li ber encamên şer û nearamiyê ku ta niha li Sûriyê berdewam e veger niha hîn zehmet e. Lê divê em spasiya hikûmeta Herêma Kurdistanê bikin li ser pêşwaziya penaberên Sûriyê ta ku di demeke bê de rewş li Sûriyê aram û guncaw bibe û hemû penaber vegerin ser malên xwe. the war in Syria to end and for the situation to improve. Sadly, we are not today at a place where refugees can return in safety and dignity to Syria. And we continue to be grateful to the Kurdish authorities for the generosity in hosting the Syrian refugees and other refugees until the time when they can return in safety and dignity. My name is Aslak Grimse. I'm the head of office for UNHCR Erbil.